Heyran jaro ez ê ji kulikê te dimirim. Heyran jaro ez ê ji kulikê te dimirim. Ey çavê rebena Xwedê re şinkilê sibhanî nagirê. De Xwedê hecî yarigê vî zemanî ne dev dost nij dilê xwe kafirê. De Xwedê hecî yarigoy dilê bi Xwedê ji milk û emlak û bab û birakê wa şirîtirin hey jaro. Hey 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 ev heyran eye wê serdarê kulan û xemayê. Ez pêşeroja dengbêjiyê hindî dibînim kêm dibin. Çunku qedir nîne. Çunku cihek yê wan nîne. Çunku gêçimik ya wan ji dergê nayê. Mesela lingê min têşe ez çim emela fisteqa ez xwe nereşim ez hûlê reş bîme. Ez çi heta êvara emela fisteqa dikim ser erdî fisteqê xwe firoşim xwe bî boyê 500 milyona didim xwe yê fisteqa tê malê ne. Henîfa li Mêrsînê diçit bîbera diçi lîmona sihara nanê xwe êvara dipêjit roja nanê wê hebe diçit Tarlî çi bîber roja nanê wê ne ew ê dî bi nanê xwe dipêjit. Ba ne ne mixabinî em di dayîkî di bêlga bota de em nekîne baxiliyê çêpçîgê jî va belediyên me wane belediya Silopya destê me de. Xwedê hîviyê jin û xwestingê me ji belediya Silopya dengbêje kir ku hema Kurdê û Henîfê heyîvê heqê çêpçîgê bidin herduge gunehin bila danin mitfaqa xwe de ku beledî deyndar e. Çi reş hewe re he, çi reş me re nîn. Hema hemî beled. Ma em ne guneh î. Hema em di dayîkî di bêlga bota de me zincîra qetandî bila hema qedrê me her du go bigirin. Heyran jaro go çiyayê cîdîr min sinsile. Heyran û jaro min got çiyakê jî dîl min silsila Xwedê ava bikî deştiga Silopiya Şirnexa rengî Zaxoka Badîna miqabile De Xwedê eşqa evîna dinya alemê ji devan û lêvan eya min û heyranî ji eşqan û dile hey jaro. Hey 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 ev heyran eye wê serdarê kulan û xemayê. Navê min Kurdistan, ez Silopya ji dayik bîme. Eşîra min dibêje Spêrtî. Em diçû Zozana Tatî Deştê. Em xwecihiyê Silopya ne. Dengbêjiyê de malbata min, milê diya min û milê bavê min her du mila de em dengbêj. Min dengbêjiya xwe deh salî û heta niho ez dengbêjiyê dikim. Ema dengbêjiya çawa mesele ya tu bêjî em hatî xuyakirin û me gotî û em nêv toplima ew nebî. Piştî dinya xweş bî, beledî ketin destê milet de, em çûyî wê dê, em ewê dî bî, cihên me vebîn, me li wê dê dest bi dengbêjiyê kir. Min û hevala Henîf, ez ser navê xwe wê taxivim, çunku ew ne hazir e. Ew pirsgirêkî ya wê derketibî, ferqa min û wê nakit. Ema jiyana me her du got wek ê ku di dewam dibit heta niho jî. Me çi jiyan, çi xweşî me her du got. Ez bawer im me li vê dinyayê de nedît. Ma em hêdî bibînî jî feyde nakit. Bêjerê felekê lê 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 Derê felekê mala te şewtiye çima te li min wekê Belê tevê hê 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 û sergê xwe min rakir serê vezharê çengo min û baskê xwe li min bakê Belê tevê hê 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 Sala wê bê salê çavê reşa welek ber çavê min wendakê Di herê felekê mala te xirabê te mala min destê xwe xira kir yo Oy de yo sebebam rab rabe. Ez diçûm bêriyê min digot. Ez diçûm ser avê min taneke dibir avê min taneke holê têxist ber guhê xwe min dengê xwe holê li tanekê dizivirand min digot ka cê muzîka min xweş e dengê min çawa tê min. Min welê digot. Ez gel memnûn im ez îro jinik Kurd hatîm xuyakirin û ez bi dengbêjiya xwe serbilind im. Min niyet e û ez dev jê naberdim jî û heta ez bimirim jî û ez ez ê dewam bikim heta bikarim pê kupalûgî jî biçim ser sahnê ji ezmanê xwe re ez hazir im. Bêrîvanê wela mehrûma dilê min ê min got kubarê tê xwe kubar neke ê gunda ê ho ê ê ho ê ho ê ê ê ho ê ho ê ê Were were kubara dilê min ê min got tê xwe kubar neke Wele min got mîsanê dilê diya simayê şila tu derî lê veneke emrê ê ho ê ê ê ho ê ho ê ê ê ho ê ho ê ê Wele le berîvanê ho ê ê hey bêriya pazê. Dengbêjiya xwe mesela em em çûy em çûy mala xwe dawet dikirin, keyf dikirin, gotin ka derkevin Newroza, derkevin alana de me hema me welê me welê em serketî û me got heta niho jî dawetik hebe gazî me dikin, tazîg hebe telefonê didin dibêjin ka egî Henîf li min bi dibêje bila her du bên, egî ez tenê bi me tenê çim. Henîf tinê bi henîf tinê diçi. Yanî em ser mirya dibêjî, em ser bîka dibêjî, em yê dawetê dibêjî, em yê aşqê dibêjî, em yê. Yanî dengbêjiya me, me hine xwe xwe çêkirîne û me hine dengbêja girtîne. Mesela Cemalê Mihê rehmetî, Salihê rehmetî, Bavê min ê rehmetî, Silêmanê Sofî, Silêmanê Cêmayê ev dengbêjên me yê herêma Botan e. Hindî dengbêjê di bota de, hindî di dinyayê de dest avêtî mîkrîfonê, saygiya me jê re heye. Kî bi bila ew bi, kurd bi, tirk bi, fila bi, misilman bi, êzidî bi. Bavê Ferxî tarînê dilê min a ez ê çome bêlî girê la tu ne li malî way li min ê yê li min re benê Bavê Ferxî tarînê dilê min a ez ê hatîme xopanê gunda ê ho ê Ay lê lê xero xalî way li min ê Vilayatî serê min û bavê Ferxî sorê gêco torînê êlê Wele vilanê serê Eybê kirma xwarê Ay lê cizalî. Dengbêjiya Kurda mesela zemanê dengbêja dest û pê kirî û dengbêjî dest pê kirî bi jinê dest hatiye dest pê kirin. Jinê gotiye ema jin hatiye perçiqandin nehêle ez jin bêjin zelama gotiye ev êk. Piştî hingê jî zelama wekî pêşiya jinga girtî ji xwe jin hat perçiqandin hêdî negot û taybetiya dengbêjiya Botanê ya hemî dera jî Mesela wek niho ev telefon û meytûb û ev tiştê he nebî. Mesela strana kurda meytûba wa bî, lawika wa telefona wa bî. Mesela viyaziyan ho tê nivîsandinê ew hingê dewlet serê dengbêje heta hatiye vê vê ewa heye tê gotinê. Helo dilal helo dilal helo dilalo kê delal Wele min got çiya gê yê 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 hê cîdî yê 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 lo mîrê yê çiyo yo yo Wele lolo delalê dilê min o wê lê gera bî dev siko Were wela sebra ka xwe dînê ye. Jinên Kurda hemî jî warê dengbêjiyê de tengî dîtîn. Yan di qenalê birayê xwe de, yan di qenalê diya xwe de, yan qenalê cîranê xwe de, yan qise tê wa bêje eman. Mesele min û Henîfê guhê xwe neda kes. Me zincîr qetand û me da ser. Me gelek pirsgirî kişandin. Wek meselek dîga Kurda heye dibêjit got êkê berg ji Bexda rakir anî, got gotê te berj kî anî? Got xwedê min ji ha anî danî ha. Ne hewce ye em baxçga dilê xwe we ya etara şemî kesê re vek. Heko em bêjîn û bo pirsgirêka û bo nexweşiya û bo derda ji niho heta siharê wê qewlê sebanê derd û kulê min û Henîfê wê heyî. Ema kurtîş dirêjbînê xweştir e. Çunku tişta borî borî e. Heta em bikarî em sax bî, em pê ku palogî jî bikarî biçî ser sahnê em ê ji miletê xwe re bice. Ez emîn im jî îşela miletê me jî heta em saxî qedrê me bizane bice hegî em mirî bila çi piş me ve nîga ji me re çi hîkane bêjin û nebêjin mala min ê ji filan kesê re. Zelamek wek Cemalê Mihê wek Salihê Şirnexî di bêlgan bota de kêm nîn û nayên jî. Ka êg rojek rojê Xwedê hema hema basinik naçe ser tirba Cemalê Mihê dorê wê naçêke nabêje heyla mala min ê hema dengê wî nayêxin tiştkê hema naçin ser tirba wî jê re tiştkê nabêje ya Salihê Şirnexî welê. Salihê Şirnexî tejî vî xanî hestiran zanî. Cemalê Mihê Welê. Hema me çi qedr û siyanetî miletê me yê Kurd qedrê dengbêje nagirin. Niho miletê Tirk û li zarokî ke wa jî tiştkê bêjit danin ser vê de xwe. Yê me tavzê xwe li me dikin. Em çî dibêjin Bada ka ev çi dibêjin. We li me dikin. Hey lo lo mîro lo lo mîrê Cezîrê way. O ez benî û bego lo lo mîrê Cezîrê way. Sed sêhor têmo mîro li ber derê û bîrê way. Sed sêhor têmo mîro li ber derê û bîrê way. Ciwan vî zemanê he înternet zehf in, tîqtoq zehf in. Êkil dergê tiştkê bêjit seh dikin. Ji xwe re nakin xem. Hene xwedê guhê xwe didinê dibêje eh bo ev in her çi dibêjin. Walla ji wan re ne derd e. Hindî di çi dengbêjî kêm e dibit. Eve mesela di Silûpya de êk ev gugên daweta werin sêva werin pitata werin sêva werin pitata wê dibêjin. Şiyawa ve ew jî dengbêjî. Ew ne dengbêjî. Dengbêjî ew e tu welê sakin rûnî xelk bizane tu çi dibêjî. Mesela em ê bêjin yên me yên Silûpya ev komên muzîka. Wallah billah tila em nizo çi dibêjin. Gurmo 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 de ne yanî ew jî dibêjin em grûbî ew jî dibêjin em dengbêjî em sazçî ne em we dibêjin ez nizanim. Kes guhê xwe nade dengbêj. Mesela eve ez dengbêj kim ez mane xwedayê heyî. Çend neqla mesela miletê yê sazçiyê wê de dibêje kurdê were ser mîkrîfonê tiştkê bêje. Ez bêjim hegî ez bêm û guhê xwe nedin min ma çi re ez ê bêm mixabinî ez bêm ser wê dê tiştkê bêjim hegî guhê xwe nedin min. Guhê hemiya lotko dîlan e zirt û zirt û zirt û zirt û çi ne. Eve di bêlga Silûpya de min kurgî gi dengbêjê dît. Yanî yê nû. Hemî xilas bîn. Silêmanê Sofî yê cê maye yatalix e, eve du sala wê felc bî, hê basinik nehatiye ser Silêman, banegî Silêman Seydi got dibêje zimêni ji bêlga bûta tê. Hê basinik nehatiye ser Silêman negotiye hey mala min ê ji te re ti ev çi halet ti tê de. Ê tabî kurê wî yê tavzê xwe lê dikir. Bêje te dengbêjî dikir û te got ez ê holê bim ez ê em jî ji wê kê çekilmîş dibî mesele. Hegê mov dergê bişixulin. Mesela mov biçi dergê mov tiştkê ji zarokê xwe re bîne sibî wê zûtir bêje here. Ma ne ye? Hegê ez dezvala çû dezvala hatê bêje tu li çi digerî? Ma nanê te li mala te nîne? Ma ne ye ez goyî? Heyran jaro ez ê bêjim lê keçikê min cahilê.